دایم باور کرد که مرو آزاد پراستن بنداهیه. قدر چرانوس من باور نکرد که چهارمخ از سال بیستمین دبون چهارمخ مجن به تنها و دی بدنگیش گورستانی ده. از اللي بندی بم دیساج باور نکمش چرانوسی به قاس لیدان دلی منی داوی حتی پرچه داوی یمیجی خو شبو مرواهی بقربی Era Radio Dengi Gela. شنوندگان چان رادیو دنگ گلدن باش گذارن هجا ایرو 6 نیسان 2024 شمیلی بروکسل ساعت 15 لامت 16 امنو چنداوی پیشکش بکندم دم آزادی ریبر آپویه یکتی خفرت بکن همون پارچه برا یک بد و حق میه و فرسنده که جز پیشامه و پارتی کجون بخوا باور بن بسیار بن ایمان وهیه کدا وهیه حتی داویه شغلانده بدن اگر ما کرده خواب یک کرا با کور بازور ما بهبدا ما عراقی جی پرتش قازانش بکرا ما جی ایرانی جی پرتش قازانش بکرا هنک به دوستایی هنک به اتفاق و هنک جی به زورا خوابه ترکیه ما بتر هنکش قازانش بکرا بریاره دوباره کرنا هلبجارتن جورنالش و خلفتیات پروتستو کرن در بجارتن سویه که آداری ددم پارتی لنافچه رهای جورنالش و خلفتیه بسرکت لسر اعتراض AKP لجنه هلبجارتن یا باجر بریارداک و هلبجارتن لهر دو نافچه جنوب بین کرن ریغسنا دم پارتی رهای بریار پروتستو کر تیوی هفسروکا DPP چی دم کلشکنو چار پارلمنتر دم پارتی و نونر ریغسنه سیویل بشتاری چالاکیا پروتستوی بون هفسروکا کشتیا DPP تکیلدار بریاره گود جبو ما انجام چیده به بلاو به ده هلبجارتن ده گلمه بسرکتیه و AKP و دولتا کور جی تک چونه د دوام آخافتن خود چیدم کلشکنو چار وها دوام کر آن زمان کو انجامن لشرنق بیتیسو قرسی جی روانینن او وها گود گلان لجورنالش و خلفتی برسف دا تجیتا کو دخوازن کورتور بکن بر پرس ببیر خستن کو پوسولین دنگان ان جورنال جالی آلیگرن AKP و هاتن شوتاندن او ها دوام کر ام به فرقی کی وکه 906 دنگان بسرکتن AKP ون داکر او جور او شون دجی احتمالا بسر بکه و نمایه پشت دا خویانی شانده در باس جورنالش او خلفتیه بو YSK جبونر خاندنا itirazan civiya lijne hilbijartine ya bilend YSK jibunur xandina itirazên li dijî encamên hilbijartinan hatine kirin saat 14 hende civiya serokê YSK Ahmet Yener demaketî saziyê pirsên rojnamegeran bersivan her wiha de itirazên dem partiyê yên ji bo Bitlis û Qersê û yên ji bo navçeyên Xelfê û Curnerej ên Rihayê jî bên nirxandin lê Bitlisê ku 2018 denk lê nedar bastar و خاطر حساباندن هیچ پیواژو اعتراضی بداوی نبوده و مازباتا دابون نامزد AKP نصرالله تانگلای Parizvanan mafan polis işkenceli zarukan kiriye letici pekerun der ve kanuni dehil bijartın reveberiyen xecihi de legerek bajaran çalaken protestoyu hatırını darxıstan. Parizvanan mafi muruvan tekildari tündiyali ser zarukan hatiye kiren liber bir dariya mafi jiyane ya parka koşu yolu ya rezan amede da kuyanida komeliya xabatin zarukan komeliya jibu zarukan adalet vakfa koçperi ve alikariya murovi giyav
Komisyona Mafê Zarokan a Komeleya Mafê Mirovan İhade, Komeleya Psikologan a Mezopotamyayê Dermes, Komeleya ji Ewil Zarok û Komeleya Hêviyên Rengarenk Rum û tevlî daxuyaniyê bûn. Daxuyanî ji alê eylemkaya ve hat xwendin. Di daxuyanî de hat destşankirin ku di çalakên protestoyê de li dijî zarokan tundiyeke bê sînûr hatiye kirin, zarok hatine işkence kirin û rastî muameleyeke xirab hatine. Jinên Sêrtê bandora tecîtê ve gotin û gotin bila ev zilim bi dawî bibe. Tecîta giran di serî de li girtîkan bandor li ser hemû civakê kiriye. Yek ji parçeyê tecîtê polîtikayên şerê taybet e. Jinên Sêrtê derbarê bandora van pêkanînan a li ser jiyanê de axivîn. Jina bi navê Emîne Polat diyar kir ku ji ber zextên dewletê Kurd neçardimînin biçin derveyî welat û wiha got. Em adalet û aştiyê dixwazin, em naxwazin kes zirarê bibîne. Li ser ciwan û gelê me zext pêk tên adalet tuneye ya dikujin ya digirin ya zextan dikin. Polîtikayên şer bandoreke mezin li ser Sêrtê dikin. Ez li bajarê xwe nerehetim wekî li girtîgehê bin polîs min û zarokên min dişopîne. Nahêlin em rehet bijîn. Gelê Kurd naxwaze kes bimire. Em dixwazin zarokên me rehet bijîn. Zarokên min ji ber zextan çû derveyî welat. Jina bi navê Gülistan Erol jî daxuya kirin ku li hember gelê Kurd zilim pêk tê û wiha got. Du xizmên min li girtîgehê bi işkenceyê hatin qetit kirin. Me bikin zindanan jî em de ji têkoşîna xwe bernadin. Li her qadê zextan li me dikin. Em nikarin bi rehetî zimanê xwe biaxivin. Em govendê digerînin polîs êriş dikin. Ji bo me bigirin polîs li ber deriyê me dimînin. Rêbera po dibin tecîta girandeye. Divê demil dest tecît bêra kirin. Hêvîdar kira jî wiha axivî. Dewleta tik li girtîgan îşkenceyê li girtiyan dike. Zilmê li zarokên me dikin. Serê gelê Kurd bilinde. Em aslê xwe winda nakin. Em aştî û aramiyê dixwazin. Em dixwazin rêber apo bêberdan. Dema derkeve ve cîhan xweştir bibe. Lefkoşayê rojbûna rêbera po hat pîrozkirin. Gelê Kurd û dostên wan li qada azadiyê ya li paytexta Qibros Lefkoşayê hatin bahev û rojbûna rêber apo pîrozkirin. Di çalakê de peyama dema azadiya fîzîk ya rêbera po hatiye hat dayîn. Ji xeynî Kurdan nûnerên gelek partiyên siyasî parlamenter aktivîst û rêxistinên ciwanên anarşîst tevlî çalakiyê bûn. Siyasetmedarê Kurd Lezgîn Serhat wiha got em îro li vir rojbûna kesekê ji rêzê pîroz nakin. Îro herkesî li vê qadê şahîdiyê ji pîrozbahî û kelejana vejîn û rojbûna gelekê re dike. Ji Partiya Akel Kıbrıs parlamenter Giorgio Korkmaz nerazîbûn nîşanê qedexeya li ser PKK da û got NATO Yekîtiya Awropa û hin dewletên endamê wan PKK weke rêxistina terorê penasê dikin. Ev hilwesta wan li dijî tevgera Kurd cesaretê dide Tirkiyeyê. Karê wê hêsan dike û rewa dike. Zext û zilma ku li Kurdan tê kirin dûrîtiya Rojava ya li dijî tevgera Kurd ra dixeber çavan. Ev dûrîtiya Rojava ku di dema şerê li dijî Daişê de Kurd weke leheng îlan kirin. Dema ku ji bo azadî û rûmeta xwe li dijî dewleta te şer dikin ji wan re dibêjin terorîst. Ji serokatiya giştiya Partiya Keskan Giorgio Perdix jî ev tiş gotin. Divê demil dest rêber Abdullah Öcalan azad bibe. Parêzerê siyasetmedar Kenan Ayaz ku li ser daxwaza Almanya ji Qibrisê ra destê Almanya hat kirin. Nerazîbûn nîşanê polîtikên kriminalizasyonê yê li dijî siyasetmedarên Kurd da li qadê bên haberdûrişbên bijî seroka po bê serokjiyana be û bijî berxwedana wanê hate berskirin û govend hate gerêdan. Welatiyên Herêma Rapêrîn bi boneya rojbûna rêber Öcalan gotin ji bo pirsgirêk û aloziyên îro heyî divê em ji gelên din bawer bikin bêguman mifteya çareseriya van pirsgirêkan jî rêber Öcalan e. Nisanî 2024 kota salê hepskirînê serokatî be ve bu irade û berxwedanekê êsta li Bakurê Kurdistan heye pêwîst li Başûrê Kurdistan û li Rojhilat şû li Rojava şke dibînin helwestî dilêrane û Kurdan hebe bo weke ema bitwanîn gelanê dîkeş wekû gelê Tirkî ji Farsî wan jî ixna bikin ke ew alozî û muşkil û giriftariyekê li Rojhilatê navîn de heye bêguman kilî serserkirin serokatî ye. Sergapoya. Sergapo detoane tevavi ew çeşme meşakilana
چارەسەر بکە. 4 نیسان لەدایکبوونی سەرۆکاپۆ بۆ ژنان بە تایبەتی بۆ ژن زۆر پیرۆزە ژن هیچ ئەوەیکی نەمابوو هیچ تایبەتمەندێکی خۆی نێش بوو لە سروشتی خۆی ڕەشیان کردبووە بەس لەدایکبوونی سەرۆکاپۆ تەواوی بۆ ژنان ژن زیندوو بۆ ژن بەرخۆدان دەکات ژن لەسەر پێیانە ژن بەرامبەر ئەو دژمنە زلهێزەی ئەوە کۆمەلگای نێودەوڵەتی بۆ سەر ژن و منداڵی کورد خوڵخاندویانە ئەو ڕۆ تەواوی ژنان ئازادن لەسەر پێیانن سەر بۆ دژمندانانوێت پێشکەوتنەکی یەکجار زۆرە چونکە کورد تەکبیرێکی وان لە کورد کرد بۆ تاکو ئێستاش کورد ئەگەر نەمێنێ بەڕەشی کەنەوە لەسەر نەخشە جیهان بەس بە ئەکسەوە زیاتر سەرۆکاپۆ هاتە دنیا بۆ هاتە دنیاگە کورد زیندوو بێتەوە هەتاکو ئێستاش کورد بەرخۆدانی دەکا بەرامبەر بە هەموو زلهێزی دنیا لەسەر پێوەستا و سەریشدانانەوێنێ دەبێ هەر سەرۆکاپۆ و گەلی کوردستان بیباتەوە ئەوەی فکر و فەرسەفەی ڕێبەر ئاپۆ ئەو ڕۆژن زۆر ئازادە و شەڕ دەکا بۆ ناو Fermandariya giştiya YPJ tekildarı êrişa sê Nîsanê ya dagirkeriya Tirk di dijî Kobanê daxuyaniyek da YPJ bi berferî xala dagirkeriya Tirk armancên êrişên wê yên ji Bakur û Şatê Sûriyê kire got Dewleta Tirk bi êrişên Piralê dixwaze dengê ji bo azadî û demokrasiyê bilind dibe bitepsîne. Em yekînên parastina jin ji destpêka têkoşîna xwe heta roja îro wek mertaleke parastinê lemberî van êrişan disekinin. Me de oxira vê armanca xwe de gelek berdelen girandan. YPJ diyar ku de encama êrişa sê Nîsanê de hevriyên wan Arîn Kobanê û fermandar Sorxên Celal şehîd bûn. YPJ bi berferî xala van pêşengên şoreşekir û wiha got hevriyê me Sorxên Celal û Arîn Kobanê rihê hevaltiya rast bê tereddût bê tirs û bi rihekê fedakar erkên xwe bi cî anî û di oxira wê de canê xwe feda kirin. Di serî de ji bo malbatên hevriyên me yên şehîd em jî tevayî gelê xwe re sersaxiyê dixwazin. Em ê timê xwedî li keda hevriyên xwe yên şehîd derbikevin û bibin militanên tolhildanê. Meclisa Gelan a Demokratik bu boneya cejna Ramazanê afûyek derxist Meclisa Gelan Demokratika Herêma Bakur û Şatê Sûriyê civîna xwe ya 96 li darxist. Destê Hevserokatiya endamê Meclisa Gelan ên 7 kantonan Meclisa Adaletê Civakiya Herêmê tevlî civînê bûn. Civîn li hola civînan a rêveberiya Xweseriya Demokratik a Raqqeyê hat darxistin. Di civînê de meclisê biryareke afûyê erê kir ku li gorî wê sûcên beriya 4 Nîsanê 2024 hatine kirin tên afû kirin. Êrişên çeteyan li Derazorê zêde bûne navenda çavderiyê mafê mirovan a Sûriye Sohrê ragihand ku çeteyên Daişê êrişî bendên kontrolê yên hêzên hikûmeta Şamê û komên alîgirên wê yên di navbera Raqqa û Derazorê de kir bendên xwe li ser rêya Derazor Raqqaya stratejîk bi cih kirin û êrişî du gundên navçeya Tebnî ya Rojavayê Derazorê kirin. Sohrê dazanin ku çeteyên Daişê li dora gundê Qesabî û Bübeyda bi cih bûn û heta niha çarênûsa leşkerên hikûmeta Şamê yên li bendên navborî nayê zanîn. Sohrê eşkere kir ku hêzên hikûmeta Şamê ji Derazorê gelek hêz sewkê herêmê kirin ji bo ku rê ji nû ve kontrol bike. Gundên ku êriş lê hatiye kirin 8 kilometre ji bajarokê madan Etiq ê Raqqeyê dûr in. Rojnava van Silêman Ehmed zêdeyî 5 mehin di destê PDK de dîlgirtiye. Gumanan û fikarên derbarê jiyan û jiyana Silêman Ehmed de roj bi roj zêdetir dibe. 165 rojên tu agahî ji edûtera Rojnivîsê Silêman Ehmed nayê girtin. Rojnava Silêman Ehmed 25 Cotmeha 2023 li deriyê Sînor yê Semalka ji aliyê PDK ve hatibû revandin. Hefteyek piştî wendabûna Silêman Ehmed asayişa PDK bi daxuyaneke sosret got Silêman Ehmed ne ji ber karên wî yên Rojnavavaniyê girtine. Bi vê daxuyanê îtiraf kirin ku wan Silêman Ehmed revandiye. PDK rê nade parêzer an ji malbas bi Silêman Ehmed re hevdîtine bike.
هنرمندên Kurd ên ji Rojhilatê Kurdistanê Alî Zandî û derwêş Cengiz Abdîpûr jiyana xwe ji destan. Hunermendên Kurd ên ji Rojhilatê Kurdistanê Alî Zandî ê 67 salî û hunermendê tenorê û mamosteyê muzîkê derwêş Cengiz Abdîpûr 80 salî di 4 Nîsanê de jiyana xwe ji destan. Zandî li Kanadayê ji ber nexweşiyeke û Abdîpûr jî li bajarê Kerend Xerab ê Îranê jiyana xwe ji destan. Abdîpûr li herêmê Rojavayê Welêt yek ji hunermendên tenorê yên navdar û stranbêjek bû. Cenazeyê Abdîpûr duh li bajarê Kerend Xerabê bi tevlîbûna gelek hunermendan bi girseyê hat defînkirin. Xwediyê gelek stranên Kurdî Alî Zindî jî li bajarê Torontoyê ji ber nexweşiyê jiyana xwe ji desta. Komîteya Çand û Hunerê ya Rojhilatê Kurdistanê ji bo Zandî daxuyanî weşand û peyama sersaxiyê da. Ji ber şewata ku 29 kes jiyana xwe ji dest dabûn 8 kes hatin girtin. Li Gayrettepe ya Beşiktaş ya İstanbulê di kulübeke şevê ya di şerzemînê qetê yekemîn a duyemîn avahiyeke 16 xatî de şewat derketibû û di şewatê de piranî jê karker bi giştî 29 kesan jiyana xwe ji dest dabû. Di çarşûya Lêpirsînê de 11 kes hatibûn binçavkirin û ji wan binçavkiriyan 8 jê hatin girtin. Li Edenê êrişî xwendekara zanîngehê hatkirin. Xwendekara zanîngehê Sebru Ece 22 salî duh bi şevdema li taxa Beyzabeler a navçeya Çukurovaya Edenê li wesiyeta xwe swar dibû rastî êrişa çekdariya kesekê nav Sameyê wê nehat zanîn hat. Êrişkar ji cihê bûyerê reviya Ece jî lingê xwe birîndar bû piştî müdaxeleyê awir rakirin nexweşxaneyê fayîlê bûyerê hêj nehatiye girtin. Nûçemeya dawiyê li Rusyayê bendav teqiye û bi hezaran avahî dibin avê deman. Piştî barana zêde ji bo rê li ber lehiyê werê girtin ji rezervuara Iriklinskayê ya li herêma Orskav hat berdan. Şerîdarê bajara Osk Valis Kosuptas diyar kir ku bendav dikare xwe li ber ava zêde bigire lê piştî barana zêde teqiya herêma bajêr kevin da ber xwe. Li vê herêma bajêr zêdetirî 4000 avahî dibin avê deman ku 11000 kes lê jiyan dikirin. Beriya bendav bi teqe rêveberiya bajarê Orsê hewda ku şêniyên li vê herêmê veguhêze. Xelkê herêmê bi otobîsan ji herêmê hatin derxistin û li dibistanan hatin bicihkirin. Piştî ku bendav teqiya waliyê herêma Orenburg diyar kir ku bendav ne bendaveke hîdroelektrîkê ye. Rayedar ji bo herêmên ku dibin rîska avê de ne jî bank kir ku herêmê vala bikin. Hat gotin dibe ku li hin deveran elektrîk û gaz werê qutkirin. Rayedaran di banka xwe de ev hişyarî kirin. Tevî ajal û eşyayên xwe yên bi nirx derbasî herêmên bi ewle bibin.